Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu ve's selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Xweda hez ke di dersa me ya tefsîrê de îro em ê ji we re tefsîra sûrê Nas em ê bikin. Ev sûrê han di rêza Quranê de sûrê 114 ye. Sûrê dawî ye di Qurana pîroz de. Bes di nuzûlê de, di rêza nuzûlê de sûrê 21 ye. Jimara ayetê vî sûrê han jî şeş in. Di sohbeta me ya derbasbûyî de dema me tefsîra sûrê Feleq kir, me got ji van her du sûra re tê gotin sûrê Muewîzeteyn. Dema ku em Qur'ana pîroz meyzênin yanî di di rêzê de sûrê dawî ye. Malûm e sûrê yekem di Qur'anê de sûrê Fatîha ye. Êdî di Fatîhayê de Rebbê Alemê behsa wesfê xwe dike yanî ev sûrê hanekê behsa sifatê Rebbê Alemê dike û di dawiyê de jî însan Qur'ana pîroz xilas dibe. Di sûrê Feleq de me me di wir de jî me xwe spartibû Xwedê, me bi Xweda hefza xwe ji tiştna me kir. Êdî me bi wesfekî Xwedê me hefza xwe ji sê tişta kir. Êdî di vê di vî sûrê han de jî em ê bi sê wesfê Rebbê Alemê em ê hefza xwe tiştekî bikin. Ev sûrê hana Rebbê Alemê bi sê wesfê xwe yanî dibêje xwe bis xwe xwe bispêrine min, xwe biparêzin. Ew jî çi ne? Go Reb û Melîk û Îlah e. Rebbin Rebbê însana, Melîkê însana û Îlahê însana ye. Ev sûrê han her wekî ku me behs kir Rebbê Alemê dibê xwe biparêzim bi Rebbê Rebbê însana. Tê em vê re bêjine îstîaze. Di îstîazê de yanî însan ji ber ku zeîf e, qeweta wî kêm e, xwe dispêre zatekî wiha ku qewet û qudreta wî neke ji her tiştî re heye ku em jê re bêjine musteaz ku ew jî Rebbê Alemê ye. Ji xwe însan ji xeynî Rebbê Alemê xwe bis xwe xwe bispêre hineke dî ew nekê jî malûm e guneh e. Rebbê Alemê di vir de Bi hinek kelîma me hîn dike ku em xwe bispêrine Xwedê, me dielimîne, me terbiye dike. Her wekî ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye, Eûzû bikelîmatillahî tammeti min şerrî ma xeleq. Gotiye, Ez ez hefza xwe dikim, ez hefza xwe dikim yanî bi kelîmatê bi kelîmê Rebbê Alemê, Got ta min yanî bêkêmasî ne ji te re bêjim ji şerê ku wî tiştê ku wî xulq kiriye. Yani ez hefza xwe bi navê Xweda bi kelîmê Xweda ez dikim. Di vir de Rebbê Alemê bê ji me re behs bike. Dibêje Rebbê însana, Melîkê însana û Îlahê însana. Qul eûzû bi Rabbin nas, Melikin nas, Îlahin nas. Sê sifetê Rebbê Alemê di vê sûrê han de ew ê li pey hev werin. Û di her sêka de jî Rebbê Alemê yanî nîsbetê îzafeyî bal însana vekiriye. Rebbê însana, Îlahê însana, Melîkê însana. Ev nakê jî qîmetdayîna Rebbê Alemê ji însana re ye ku wanakê nîsbetî yanî van navê xwe, sifetê xwe nîsbetî bal însana ve dike. Malûm e Rebbê Alemê Rebbê temamê mexlûqata ye. Digel vê Rebbê Alemê bi tenê navê însan di vî sûrê han de em bêjin yanê zikir kiriye, ev neke jî şerefa însan ku li cem Rebbê Alemê çiqas mezin e, qedrê wî çiqas bilind e, Rebbê Alemê bi vê nakê vê nîşanê me dide. Û di vî xisûsen ku dibêje Rebbê însana, Melîkê însana û Îlahê însana, çima xisûsen ev nakê yanî Rebbê Alemê zikir kir? Ji ber ku ev her sê wesfê han dibêje ey însan ew e Rebbê te, ew e Melîkê te, ew e Îlahê te. Ji ber ku haşa însan em bêjin qebûl dike ku Rebbê alemê em bêjin riziq dide û ji te re bêjim Rebbê alemê her tiştî her tiştî wî wî afirandiye, wî xuliq kiriye van tişta qebûl dike. Lê belê dema dibe wesfê Rebbîtiyê, uluhiyetê, melîktiyê Însan yanî van sifata di xwe de jî dibîne haşa. Van sifata îstîsmar dike. Yanî Rebbê alemê bi tenê îlah qebûl nake. Yanî xwe jî haşa îlah dibîne. Her wekî got Qur'ana pîroz ser navê Fîrewn xeberê dide me ku Fîrewn dibêje Ena Rabbukumul A'la, Ez im Rebbê we. Hemêjin ez im Rebbê we. Nabêje mesela êgo rizqê we didim ez im, êgo we we çê kiriye ji tinebûnê anî hebûnê ez im dibêje Rebbê we ez im. Yanî ji ber vê yekê yanî vanî gelek însana di hukimdartiyê de em bêjin meliktiyê de jî ev wesfê han nîsbetê bal xwe ve kirine. Yanî em bêjin meliktiya Rebbê alemê jî qebûl nekirine. Ji ber vê yekê Rebbê alem bêje ev her wesfê hanekê ku Însan haşê xwe di van her sê wesfa de şirîkê Xweda dibînin, Rebbê Alemê xusûsen ev nakê binêw neke em bêjin weke xîz kir ku Rebbê însana, Melîkê însana, Îlahê însan e. Îca ayeta yekem, Estaizu billah, Qul e'ûzu bi Rabbin nas. Bibêje, Ez bi Perwerdegarê mirovan xwe diparêzim. Malûma Reb yanî ê ku Di ser rûyê erdê de her tiştî xulq kiriye. Ê ku heyat û jiyana wan e ki ew ê çawa bijîn dinyayê de, bernama heyata wan e ki ê ku saz kiriye, ji wan re nîşanê wan e ki daye, Rebbê alemê ye. Dîsa Reb ê ku wan perwerde dike, yanî ê ku wan terbiye dike û ji te re bêjim wan mezin dike, wan ew dike, Ew e Reb, yanî ku we terbiye dike. Di van mana tevveka de Rebbê alemê Rebbê însana ye. Yanî ê ku me çêkiriye, ê ku ji te re bêjim me ji tinebûnê aniye hebûnê, ji te re bêjim me terbiye kiriye û ev nekê Rebbê alemê ye. Yanî em ê em ê di heyata dinyayê de em ê çi bikin, wezîfa me çi ye, Em ji bo çi hatine xuliqkirin? Ê ku ev heyata hanekê ji te re ji me re çêkiriye û em ê di vê heyatê de em ê çawa bijîn? Ha ê ku ji te re bêjim ev nekê ji me re nîşan daye Rebbê alemê ye. Ê di dua jî Melîkîn Nasî, Padîşah û serwerê mirovan. Melîkê însana ye Rebbê alemê. Ez xwe xwe dispêrime wî nakê jî. Rebbê alemê melîkê însana ye, malikê însana ye, ji te re bêjim padîşah û serwerê însana ye. Ê xwediyê însana ew e xwediyê me, melîkê me ew e em milkê wî nekêne. Malum e ji ber ku Rebbê alemê malikê me ye, melîkê me ye, yan em jî milkê wî nekêne. Bixwaze çi em bêjin kare bike. Malum e melîk em bêjin Padîşahê cîkî, serwerê cîkî, min di wî welatî de, di wî bajarî de, di wî gundî de yanî çi bixwaze di wî memleketî de kare bike. Kesek nikare bêje çima te ev kiriye? Ji ber ku ew nekê melîkê wî wî welatî ye. Îcar Rebbê Alemê jî melîkê însana ye. Rebbê Alemê mel ê ku li erd û asîmana hukmê wî nekê derbas dibe ew e. Ê xwedî xeberdan ew e. Yanî ti kesek, ez ji te re bêjim, nikare bêje wela ev nakê ê min e. Yanî cîkî ku ne ê Xweda be tine. Çi mekan, çi zeman. Rebbê Alemê xwediyê temamê mekana ye. Rebbê Alemê xwediyê temamê zemana ye. Şitavê bikire erd û asîman, stêrk, tev ê Rebbê Alemê ne. Ev kaînat ahayî bêkêmasî, bêqusûr ku Rebbê Alemê bêje ka meyzêne wên ti qusûra bibînin. Ferci'il basara hel tera min futur. Yanî hûn ê ti qusûra bibînin, ti qusûr însan ji te re bêjim nabîne. Ha ji ber vê yekê jî yanî melîktî heqê wî nake ye, ew e melîkê însan a. Ya dî jî îlahîn nas, xwedayê mirovan e, îlahîn nas. Yanî xwediyê însan, xwedayê îlahê însan e. Malûm e îlah çi ye? Ê mebûdê bilheq yanî ê ku jê re tê îbadetkirin. Tê malûm e yanî temamê pêxembera ji însanan re gotine werin bêjine la îlahe îllallah. Kî pêxemberê me aleyhîsselam bi xwe jî. Ew jî ew gotina ku wan pêxemberê beriya wî got, wî jî gotibû. Gotin La îlahe îllallah. Ji xeynî Xweda pê ve ti îlah tune ye. Qeskê dî ji me got, yanî ka bêjin însana em bêjin razîqtiya Xweda qebûl dikirin lê berê îlahtiya Xweda qebûl nedikirin însana. Yanî ji ber ku mesela ê ku îlah be, tu evdêtiya wî bikî malûm e di heyat û jiyana te de jî tu dibêjî ya Rebî tu îlahê min î, ez evdê te me, ez evdê te me, tu Rebbê min î, ez evdêtiyê ez ji te re dikim. Ji te pê ve ez ji kesekî ez îlah qebûl nakim. Di heyata min de ê xwedî soz tî ya Rebbî. Êdî malûm e însan, însanê em bêjin zalim, Xwedê nas a qebûl nekirin. Yanî digotin, yanî weke bêjin îlahê ê Rebbê alemê îlahê asîmana ye, îlahê em bêjin îbadetê ye, lê di heyat û jiyana we de îlahê we em in. Lazim e win evdîtiya me bikin. Lazim e win biya me bikin. Ha, yanî erê Rebbê alemê jî îlahek e, lê belê îlahek e. Îlahine dî jî hene. Muşrikê Mekkê re Quran bêje. Dibe eger tu ware bêjî yanî êgo erd û asîman çêkiriye kê bêjî Xweda ye. Xweda bi îlahtî qebûl dikirin lê belê jê re şerîk çêdikirin. Îja îro însan jî mesela îro îro em bêjin di vî vî zemanê han de ji te re bêjim yanî însan tu dimeyzênê yanî nahêlin ku di heyat û jiyana xwe de jî em bêjin Îlahtiya Xweda qebûl bikin. Bêjin na. Lazim ew Xweda îlahê li mêjê ye. Ji xeynî wê heqê wî ku em bêjin eleqê xwe ji heyata te bîne tune ye. Bi heyat û jiyana xwe tu nikarî em bêjin îlahtiya Xwedê qebûl ez îlahê we me haşa bi ziman nabêjin lê belê bi tevgerê xwe vê dibêjin. Îca Rabbê Alemê ku got qul bibêje ey Muhammed aleyhisselam ez ez xwe diparêzim bi Rabbê însana bi bi melîkê însana bi îlahê însana. Îdî malûm e di vir de Rabbê Alemê got xwe bispêrine van vî wî Xwedayî. Baş e em ê ji bo çi xwe bispêrine Xweda? Ji ber çi yanî çima? Îca vê ayetê ku vêga ew werin jî Rabbê Alemê em ê hefza xwe ji çi bikin, em ê ji bo çi, ji ber şerrê çi, ji ber neqenciya çi, ji ber zulm û em bêjin neqenciya çî em ê xwe bispêrine Xweda, Rabbê Alemê ew ê waneke ji me re bijbire. Çi ye jî? Min şerrîl weswasîl xennas. Ji neqenciya tesaweskerê xwe nependî dike, yanî ew şeytanê ku waswasê dike û xennas e. Malûm e ê ku waswasê dike wisa te em bêjin yanî weswesê dide te. Daîma îşê wî nake weswese ye yanî îşê wî nake weswesê bide însana û xennas e jî. Xennas ew ê ku em bêjin xwe diveşêre û derdikeve meydanê. Te dît dibêje sûrê Tekwîr de ye jî. Îşa Rabbê Alemê dema ku bi stêrka sond dixwe, behsa stêrka dike, dibe El Cewaril Fela uqsim bil xunnesî El Cewaril Kunnes. Digot ew xunnes ji ber ku mesela yanî yanî yani ew stêrk di asîmana de wisa winda dibin derdikevine meydanê ji we re digotine xunnes. Îca di vir de jî xennas dibêje. Şeytan jî ew jî weke em bêjin çawa ku heyv yan jî stêrk di nava ewra de em bêjin winda dibin derkevine meydanê, şeytan jî wiha ye. Her carî na na naderkeve meydanê. Wisa weke em bêjin tey çawa nêçîrvan em bêjin dikeve koskê de xwe diveşêre dema ku nêçîra wî tê xwe derdixe, şeytan jî vî şiklî ye. Ew jî her car nadekeve meydanê. Yanî li benda em bêjin keysa xwe ye ku keys dît te dî ku derkete meydanê û êrîşê dike. Yanî ji bo xatirê ku em bêjin yanî însana ji rê derxe xwe dibeşîne derkeve meydanê. Meydanê nayê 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 wextê li mêjê hat tê li mêj bikî Derkeve meydanê ya dibê falan îşê te heye falan lêzika te heye falan derkeve meydanê. Ya jî em bêjin tu bêjin wela çû. Wela îja em bêjin hewtê. Tu di meyjênê wela em bêjin careke dî hat wextê rojiyê hat dibê wela tu nexweşî rojiyê nekire tê pê nexweş bikevî. Tu di meyjênê wextê hecê hat, wextê sedeqê hat, wextê fedakarî hat, wextê her zemanekî ku em bêjin. Te dikarî bi wî emelî emelekî qenc kar bikî em bêjin razîbûna Xweda bi dest bixî, di wê hengamê de dikeve meydanê ji bo xatirê ku em bêjin tu wê qenciyê wê başiyê tu nekê. Îca Ellezî yuweswisu fî sudûrîn nas ew ê ku şubhe û tesewasê dike dilên mirova, dixe singa mirova. Malûm e Weswese, weswes, dengê guhar e di zimanê erebî de. Ku guhar dibê wes ew dengê tê ew ji te re bêjim deng derdixe jê re tê gotin. Malûm e guhar ji ber ku bi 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 guhê mirovan ve daleqandiye dengekî hindik jî be însan dibihîse. Îda wes îdî weswesa şeytan jî wisa ye. Hema weswesekî davêje dilê te Pê re pê re tu jê tesîr digirî. Tu jê em bêjin ew dibî yanî ji bo xwe dikevî bin tesîra wî nakê de ji te re bêjim dixwaze ku em bêjin te ji riya başiyê ji rê ji riya qenciyê te derxe. Tu îdî malûm e şeytan weswese dide însana. Gelek em bêjin pîlan û ewkê wî hene, dek û dolabê wî hene. Çiqas çiqas em bêjin însan hene ser rûyê erdê, her însanekî şeytan bi awakî diçe ba wî nakê. Tu dimêjênê serê ewil dixwaze ku te bike asî ji Rebbê alemê re, te ji dîn derxe. Ji te re bêjim bi gunaha û bi neqenciya malûm e gunaha bi te dide kirin, riya gunaha ji te re hêsan dike, gunaha bi te şêrîn dike. Tu dimêjênê dema ku em bêjin weswese da te îca hişê te serê te çi tu nabêjî ev helal e, ev heram e gelo ez ê bikim ew ê çi were ser serê min. Kamê gelek însan hene gunaha dikin piştî ku gunaha dikin tu dimêjênê poşman dibin. Çima jî di wê hengamê de şeytan weswesê didê wî însanî aqilê wî, hişê wî, mêjiyê wî, serê wî diçe nizane ku ew ê çi bike, çawa bike. Şeytan heta ku wîna kê ji te re bêjim Yanî wînakê ji rê derxe. Yan şeytan daîma em bêjin waswasê de wînakê ji bo xatirê ku gunaha bike. Tu dibêjin mesela gunaha pê piçûk te nîşan dan. Ya dibê ma tu vê çi bike ew çi bibe yanî ma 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 ew çi bibe tiştek nabe lo. Vî jî bike vî jî bike malûm e piçûk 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 dibêje lê belê yani çiyayê mezin jî ji kevirê piçûk çêdibin. Yani kevirê piçûk têne cem hevdu û dibine ji te re bêjim çiyayê mezin. Îca malûm e piştî ku te guneh kir, gunehê te zehf bûn, îca dixwaze ku pêşî te tu înkariyê nakî. Tu naçî kufrê. Serê ewil de tu guneha dikî îca dibêje piştî ku te guneh kirin, dibêje xwe tu xwe tu cehennemî. Îca îca tu xilasiyê te tune ma gunehê xwe dewam bike. Bidomîne. Bi vî şeklî wî însanê heta dibe ku sebebê ev însanê hanekê Em bêjin ji dîn derkeve. Îca hinek însan jî hene tu dimeyjîne ku şeytan weswese dê wan ke îmana we qewî ne û ti guh nadine şeytan. Ji limêja xwe re, ji rojiya xwe re, ji taetê xwe re, ji îbadetê xwe re şeytan ti carî nikare nêzîkî wan bibe. Ê baş e, ew ê şeytan hêviya xwe ji we qut bike gelo? Na. Şeytan hêviya xwe ji pêxembera qut nekiriye. Yanî li dor haşa xapandina pêxembera çûye. Ew ê ew ê ji vî însanê hane ke bibêjin ew ê hêviya xwe qut bike? Na. Çi dike? Dirabe vî însanê hane ke bi îslamê wî dixapîne. Qe bêjin gelek însanê di fikr û fikrine bawerîne şaş de hene bi ser navê îslamê. Tu mî jî mêrik mêrik mesela yanî bi ser navê îslamê diçe ji te re bêjim însana dixapîne. Mesela Çeçenîstanê Ewan însanê mislimanê qencê muwehîd hinek însan çûn bi ser fikirine şaş ji te re bêjin wa xapandin tevek ji rê dixistin. Yanî bi ser navê îslamê. Ew ewka wanekê tevek ji wan ji wan bir. Ewan însanê wisa mêr û mêrxas. Îdî şeytan daîma em bêjin bi guneha naçe carina jî Em bên bi ser navê Xwedê, ser razîbûna Xwedê diçe. Tê Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de dibêje, Wela wela yegurrennekum wela yegurrennekum billahil garûr. Dibêje wela tegurrennekum billahil garûr. Dibêje ew şeytan bê bere we bi Xweda nexapîne. Îdî şeytan carna jî bi însanê însana bi Xwedê dixapîne. Dibêje mesela mêrik dîndar e a dibê îşte ev neke bîd'et e û ev neke ji dîn derdikeve û ev însanê ha kafir e û li pey li mêj nabe û vê nekin şû nekin vê nekin. Yani dixwaze ku bi îslamê însana ji rê derxe. Ji însanê birayê xwe yê misliman re ji te re bêjim wisa ew dike. Ez doxo pêrekî el Fransa çûm bi bajarekî ce behsa mizgeftekî kirin. Li wî mizgeftê hinek xort wisa komek xort çine camiyê wextê li mêjê disekirin heta ku mela li mêja xilas dike. Piştî ku mela li mêja xilas dike ew jî rabin cemaetekê çê dikin. Dibê li gora wan heke mela ne misliman e. Yani mela ne misliman e li mêja pey jî ne caiz e. Hemî mêja pey jî ne caiz e. Bi vî şekilî şeytan bi van fikr û baweriya Em bêjin însana hin bi hin piyo piyo em bêjin ji riya Xwedê dûr dike Neuzubîllah. He minel cinneti wen nas got ev şeytan jî ji şeytanên cin û ji şeytanên însî ya Rabbî. Yanî malûm e minel cinneti wen nas ê got vê weswesa hanekê didin got şeytan çi ji cinan e çi ji însanan e. Yani malûm e cin ê ku nayêne dîtin û însan ê ku têne dîtin malûm e. Çi werine dîtin weke şeytanê cin, çi ne ê ku têne dîtin jî şeytanê însî, ji her duka jî ya Rabbî ez hefza xwe ez bi te dikim ya Rabbî ji şerrê wanekê wan şeytanê ku em bêjin yanî weswesê didine însana weswesê dixine sînga wanekê de ya Rabbî ji te re bêjim ez hefza xwe bi te ez bi wan dikim. Gelek temaşevan hêja malûm e alimekî İslamê dibêje dibê malûm e eger se yani kûçik dûrî huzra we dibê dema wisa tê însana dibê însanek bi dara lêxe bide pey malûm e kare belkî wî defe bike. Lê berê carina tu kûçik dixî kûçik ser tişta tê te. Bila xwe ji te nabike. Bila xwe ji te nabike. Hat bi wê hengamê de tiştê baş çi ye? Ji bo xatir ku tu rehet bibî, tu emîn bibî ji şerê wî kûçikî. Tu ga herî ba xwediyê wî nake dibêje wela ka kûçikê xwe bigire. Ev kûçikê te zirarê dide min. Dibêje şeytan jî, şeytanê recîm ku hatiye recimkirin, hatiye qewitandin, ew jî hevsarê wî destê Xweda de ye. Îca bi vî sûrê hanekê em xwe dispêrine Xweda. Her wek em bêjin Eûzû billahî mineşşeytanirrecîm. Yanî ez hefza xwe dikim ya Rebî bi te ji wî şeytanê hatiye qewitandin. Ya tu tu bi vê vî sûrê han jî vê nîşanê me tu hefza xwe bi wî bike. Ji ber çi jî? Ji ber ku ê xwediyê vî em bêjin ew kî ev e. Yanî vî şeytanê ê ku hefsarê wî destê wî de ye ew e. Tu xwe bispêrî wî nakê, ew nakê wê alîkariya te ew ê bike. Îca malûm e şeytan jî, şeytan jî eger ku tê carna kûçik îro fenna ilma îro îspat kiriye ku dema ku însan ji te re bêjim ditirse Weke em bêjin bêjine hormon. Yani ji bedena însana hormonek derdikeve dibê kûçik bênavê dike. Di cara însanek tê kûçik serê xwe dirake wisa. Aslında ew serrakirina kûçik ne ku bi çavê xwe li te dimeyzêne. Dixwaze wê bêhnê bike. Gelo ew bêhn ji vî mirovî tê ya na? Dema ku Tu bitirsî kûçik bênavê dike tê got tê te. Ez dîsa wî bajarê ku ez çûme Fransayê ez û birakî me em cîkê me qehwe dixwar. Dûr hesab min got me herine desmêjê. Çû desmêjê got wela got yek tê de ye vegere lê wela got kûçik hate min. Cara di duwa çû dîsa got kûçik hate min. Ez çûm kûçik nehate min. Ez vegeriyam min got çi te pirsim got çi min got ji kûçika tirsî got got zaf tirsim. Min ka mês ez tu di cara çûyî min kûçik hate min got tu ji ber çi min got tu zaf tirsiyayî kûçik min got bêhna wê kir. Min got ez çûm nehate min çûnki ew bêhn ji min nekir. Ew bêhn ji min nekir. Îdî şeytan jî wisa ye. Bizanibe ku em bêjin tu dirtirsî jê ew ê hê bêtir were ser te lê dema ku te xwe sparte Xweda van van wesf û ewsaf û navê ku Rebbê Alemê me hîn kiriye tu xwe bispêrî Xweda û alîkarî ji Rebbê Alemê bixwazî piştî ku tu temamê em bêjin ewkê xwe te stand xwe bispêre Rebbê xwe. Îca Rebbê Alemê hefza me û we temaşevanên hêja ji şerrê şeytanê weswasê xenas bike ya Rebbî înşallah me teva biparêze û me me ji hîle hîle û dek û dolabê wî nakê jî li hemberî wanekê ji me şiyar bike. Kê temaşevanên hêja guhdarên ezîz em dîsa hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin bimînin di xweşî de emanetê xwe da bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.